Beyanî baş careke din bo we tevdan guhdar û temaşevanên me em ê beşê hevpevînî dest pê bikin ji gulava sibehê. Em ê îro behsa bixêriyekê yan metbexekê bikin ku li Qamişlo hatiye vekirin ku tenê xwarinên gelêrî yê kevin çê dike. Em ê behsa bixêriya ciwan yan metbexa ciwan bikin ji xwe li Qamişloyê. Agahî û zanyariyan ji xwediyê fikrê yan xwediyê ramana vekirina mîna vê metbexê li herêmê Birêz Xelef Ebdulbarî rêveberê bixêriyê jî ew e bi xwe. Em ê bibêjin wî roj baş di riya telîfonê re tevlî me dibe. Siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr ser çava Sabah el xêr ji we re û ji guhdarê we re. Gelek spas birêz Xelef. Destpêkê em li ser hizra yan ramana vekirina metbexekê bi vî rengî ya gelêrî helbet bikin. Çima we xwest hûn mîna vê gavê bavêjin hûn bi vî rengî yê gelêrî helbet vê bi xêrîkê vekin? Ciwan gurmê ew mutbex ciwan rastî fikra wê na a esasî ji bo parastina ev kultura Cizîra Sûrî aliyê xwarinê û ev mûnê ji ber yanî tebix heye û mûnê heye yanî belê hêdî hêdî Ana yanî ne wek berî deh sala wek 20 sala ye jin û kevaniyê malê giş dirin kar dikin ji dervî malê jî. Fe bi rastî jî zehmetî çêdibe wext namînin ku meselen mûnê çêke ew ev xwarinê giran jî ku çêke yanî yanî divê berî wê na bi wext çêke ew gelek ê cîlê ana nizan bê ser û pê çî jî. Fe me xwest em em vî beşê xwarinê û mûnê em biparêzin di riya mitbexa ciwan re. Belê. Kîjan salê we dest bi kar kir? 2021 ma heşta. Belê. Yanî nebûyî salek me belê. Em behsa îqbalê bikin li ser kirîn û hatina yan pêşwaziya xelkê bo vê metbexê hûn çawa dibînin? Nerîna we de îqbal çawa ye? Hezkirinek xelkê ji bo van xwarinan heye gelo hîn wek berê yan na? Bi rastî yanî pêwistî ji xwe li gor demsalê ne. Yani ana xwarin heye bi şekilkî yani heftane wek programekê medanî ye mesela mesela serûpê înê û rovî septê û yani vî şeklê hane evaya iqbala êna kari bêj sabit e û baş e elhamdulillah. Wekî din yani gor bê çi lazim e ji demsalê re yani Di meha heşta heyanî sersalê jî gelkî iqbal hebû ser mesela ava bi ecana û murabbayata yanî xelkê dikirî ji bo çile. Ana yê buhar îca va buhar dest pê kiriye ana îca nêzîkî eydê ye hilo ye. Hurriyatê eydê ne. Yanî wek min ser got her demsal her wextek Wextê heye taban em diesirin bi tiştê mewcûd li sûkê jî yanî. Belê. Yanî me dixwest meselen gelekî gelekî me dixwest em meselen murabba narinc çêkin. Ê narinc tune yê li meselen li Qamişlê. Gwîzê şîn tune nagên wê de. Me çiqasî hewlan jî nagên. Fe em mecbûr in em em li gorî tiştê mewadê xam yanî xudra û fêkiyê ê mewcûd li sûkê. Belê. Kar dikin. Belê. Yani heta îradeyekê em dikarin ji xwe bibêjin kirîna wan yan îqbala hemwelatiyan bo xwarinên kevin yên gelêrî heta îradeyekê wekî te anî ziman baş in. Em dixwazin behsa xwarin û şêraniyên ku hûn çêdikin tiştekî cuda heye hûn dikin gelo hûn ji me re şîrove bikin. Bi rastî Yanî wextê me mitbex ciwan vekir ji xwe em em sê şirîk in. Em her sî jî karê menî xas heye bes li wê dekê karmendê wê dekê jin in û mamoste Şiyar jî li wir ev kelûperê wa ji war dieminîne dirin sûka te dî jin zehmet herin sûka werin wilo. Wextê me dest pê kir me me xwest em yanî qualîtîk baş em bişixulin. Welew. Welew yanî ne gelkî em iqbal pir bijî bes elmuhim em qualîtîk baş bişixulin. Em mewad hafiz ebeden îstimal nakin. Tiştê li cem me tebîî 100%. Em plastîk îstimal nakin. Her du hevalê me ê mir dişixulin yek muhendisê petrokîmya yek ê kîmyayiyê ye. Mesela a no em bîa biparêzin û lo em gelkî bi eynil îtîbar dibin. Yani heta muwelid ma muwelid jî me danenîn me elwahê taqa şemsiyê danîn. Û îstixdama mewad hafiza sifr li cem e. Em plastîk îstimal nakin teqrîben şekilkî tam yanî giş qizêz in qetremîzê medxût in. Yani ev tbêje ji aliyê temeyîzê de bi rastî ev tiştê mumeyez li cem me ye. Bil-îdafe îla eno xwarinê giran yanî. Yani heta lew hinek bixwazin beriyê nav di roja ji me re bêjin çi bi yanî. Ew ezîmak cem wî hebe wilo te dîm yanî jin wek min ji te re got ana kar dikin ji dervî malê. Gelekî wextê wan namîne. Metbex ciwanê karibe alîkariyê di vî warî cî bike. Helwiyat bi rastî karmendê me yanî wilo me re zebitî ino kurmanc in û ereb in û mesîhî ne. Fe gelek enwaê helw li cem me hene. Ê li cem yanî heme helw ê li cezîrê çê dibe karmendê me zanin her kê ê xwe yanî çê dike. Yanî ji an ji gava me vekirî heya ana xasan eyda par û va ana jî eyd nêzîk e bi xêr. Belkî 20 şekl helwiyat li cem me çêbûne. Ne wek ê li sûkên yanî ne mesela ne me'mûl in ne Cuda ne ji ber pêkhateyên Xristiyan û Ermencan eywa temamen û bi rastî fêdê ji YouTube jî dikin yanî mesela tişkî dibînin ser YouTube dixwazin çêkin çê dikin yanî ya ya xweş derdikeve ya nexweş derdikeve eva ya ca mînî girêdayî Çêjeya wê yan tama wê belê. Em hinekî bên behsa nirx û bihayên we bikin gelo guncaw in bo hemwelatiyan gazincê hin yan çawa in? Xwedê yanî nizanim yanî carê hinek mulahezat ji me tên û gerek meselen tiştên we ji wilo erzantir bin. Bes bi rastî şer dibêjim em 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 carê em jî dimînin heyirî ji ber yanî alî te tesîr girêdayî hetmen bi teklîfê. Belê. Fe wextê em tên diseerînin em carê nefsa madê di nefsa esbûê seerat kirin. Fe wellahî em jî dimînin heyirî yanî. Yani ev ê mecalê tesnî de dişixule vê zehmetiya alî te tesîr dihise. Ji em em netirsin yani yani tiştekî besît e. Tevûlo jî em muanatê dikin ji ber esar aliya debt esara tune yê li sûkê. Mewad ne mitwefir in. Ê tacir çi bêje ew e. Yani kes tune yê bêje wela te doh be'can dan min nefsa be'canan e nefsa mesderê ne. Mesela ji min bic hatine ya ji Tirkî hatine di beradat hatine. Te doh bi sedî dan min te îro bi 500 dim. Kes nikare vê nabêje ber wilo ye yanî ana haliyen wilo ye bi rastî. Evaya dextê ser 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 me çê dike. Zehmetiyek jî li pêşiya karê wan. Taban taban بالإضافة إلى أنه مثلا تevlî got terxîsa me heye û em dimeha jî pê van heya me derxist mesela mewadê ê ê ê ji me re lazim li mitbexê nadin me yanî Yani ابسط شيء غازê nadên me. Te dîtî mutbex bê gaz bişixule mesela. Em dirin cem va ji me re dibê sicil sînaî bî. Ya xê ne sicil sînaî yani em mutbex besît in. û wextê me rixse derxist ji me re negotin ino dibê hûn sicil sînaî derxin. Yani hinek muanat heye tu zane. Belê. Em ê bêjin te spas Birêz Xelef Ebdilbarî Rêveberê Metbexa Ciwan li Qamişloyê ku sala par ji xwe hatiye avakirin û vekirin li Qamişlo gotinek dawî ji we bibihîzin dixwazin çi bibêjin? Ez dixwazim yanî ji xwediyê rasmala re bêjim ino gerek timî mero defkarê neh difikire mero firas emel ji xelkê bêkar peyda bike û tiştekî di jî ez bêjim ino her kes ji aliyê xwe de gerek folklor û û turasê Cezîra Sûrî biparêze. Spas dikin Xelef Ebdilbarî. Ser çava. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de, guhdar û şopînerên me em navberekê û radiwestin li cem kontrolê û bultena nûçeyan ya bi zimanê kurdî bi re parve dikin.